Li bernameya hilbijartinê ya xwecihî ya 2024 an em li pêşberî we ne. Îro em li bajarê qedîm yê Kurdistanê li Bitlîsê ne. Em ê li navenda Bitlîsê bigerin, em ê pirsên xwe yên derheqê hilbijartinên xwecihî de li xelkê Bitlîsê bikin. Em bo hilbijartina hatine. Ev girîngiya va hilbijartina ji bo gelê Kurd çi ye? Tu dikarî ji me re piçekê qal bikî? Walla gelekî Kurd serê xwe destê xwe bi serê xwe ve deynê ku bi bona gulbeştedê ji xwe re Destê xwe bi serê xwe ve dêne ku ew jî çite çêbî. Îro zimanê me jî Xwedê daye, her çitê me jî Xwedê daye gele neyî kar kirin. Ne wisa ne. Gelekî kurmac xwe nas bike. Ku nas neke bi kêrê çi tê. Ne wisa ne. Ha. Yanî her çit destê me de ye. Îro hilbijartin hatiye, gelekî em xwe nas bikin, em li pê pîsan negerin, em ji xwe re destê xwe bi serê xwe ve deynin, em ji xwe re Ev jî çi dest me çêbû. Zimanê me jî Xwedê daye. Hilbijartin her bi her nêz dibe û rastî jî mesele hîviyên gelan an jî kêlêjaniya gelan pir zêde bûye. Nihe di Bîtlîsê de atmosferek çawa heye ji bo hilbijartinê? Hilbijartin jî partiya me heye. Partiya me jî partiya Kulû Kurdistanê ye. Gelekî em her kes rayê xwe bidene partiya xwe, em jî xwe bi ser va çin. Ne wisa ne. Partiya me jî heye, partiya her kesî jî heye, ê me jî heye. Gelekî em xwe nas bikin. Gelekî em xwe nas bikin. Em partiya xwe rakin. Em ji binê zilmê xilas bin. Îro Tayyîp Erdogan zilma ku dike tu kesî nekiriye. Tarîxan de wekî Tayyîp Erdogan zilim tu kesî nekiriye. Ne wisa ne. Ha. Îro gelekî em xwe nas bikin. Em jî partiya xwe nas bikin. Partiya me jî partiya xelkê Kurd e. Gelekî em xwe nas bikin. Navê partiya me çi bû ya nû? Wala eva partiya me yanî Sol Yeşiller Partisi. Dîsa guherî. Eh. Cerdî cerdî guherî. Yeşîl Sol jî guherî bû partiyek dî navê wê tê bîra te. Cocar ew got bû lotûney heme partî vekê me deh partî vekê me HADEP vekê me ek vekê em sol jî em hate ser vî jî îja ku ez jî biçî dê hevekî başqe jî bê. Nehe dem partî ye. Eh şel dem partî dê bê. Baş apo em spasiya te dikin gelek sax bê. Ser serçavê min bi xêrê Xwedê. Tu her hebî. Înşallah em ê ser bikevîn. Dê rihiya xwe bide kîj partiyê? Partiya me ji xwe belî ye, ji xwe eyb e ku em ê pirs kê babo. Ne eyb e. Bi we partiya we dê li vê derê ser bikeve? Belê tê ser bikevî înşallah bi ferqî jî bi ser bikevî. Hûn hêviya sadê çendî ne ku ferq bavêje? Sadê di Biltîsê de sadê 57, 58 heta şêstan di vê arê de ye. Hûn endamên xwe yên dem Partiyê çawa dibînin? Dem Partiyê bi rind e, bi rincî ne. Piştî ku endamê te weha ne bijartin, hûn dixwazin ji we Bîtlîsê re çi xizmet bê kirin? Wela xizmet bi dirustî bî, ji xelkê xwe re faydelî bî, fayde bide xelkê xwe, başka bi tişte nabêjîn. Em tişte ji wan beklemîş nakin yanê. Girîngiya hilbijartinan ji bo gelê Kurd çi ye? Tu dikarî piçekê ji me re qal bikî? Girîngiya ji bo gelê Kurd, girîngiya wê ew e, hebûna, tunebûna gelê Kurd ev seçma. Ev hilbijartina hebûna gelê Kurd û tunebûna wî ya başka tu rêya wî tune ye. Ew wisa dibîne. Sûyê yekê Adarê dema ku xelk çû ser sandoqan çi bangawaziyê te, çi gotinê te hene ji bo wan? Walla bangawaziyê me her kes bila xwe nas bike, haja xwe hebî. Û yê mêran şerefa mêran e û yê însanan şerefa însanan e gerek mirov şerefa xwe muhafaze bike başka tişte nabêjim ez. Gelek sax bê. Ji vî zêde em tişte tê çi bêjin başka tişte tune ku em bêjin. Va bi sedsalan em bi stûyê me xwar em belengazî bes e îdî. Îdî bes e, îdî bes e, îdî bes e. Yan ne? Ne wila ez zanim û jî zanim bes e îdî. Gelek sax be apo, spas. Çavan. Tu riya xwe dayê kîj partiyê? Wela em rêya xwe dene xwe, rêya me her tim em dene xwe, em rêya xwe dem partî. Hûn çima dene dem partiyê? Xwedê bi rastî hinekî tiştê ku li ser me hatine qemandin bi salan in, bi sedsalan in, bi hezarsalan in. Ê tabî di sedsala bîstyekan de êdî em jî hişyar bûn, ji ber wî qasê em jî dixwazin gelê me li ku be em jî li hemberî gelê xwe bin. Ê li partiyan de dem partî tabî li ser zimanê me, li ser çanda me, li ser hunera me ji bê hebûna me xebat bike dixwazin ku em jî. Li benda wî biseynin, alîkarî bikerin ku bikarî xebatê di Meclisa Enqerê de pêk bîne. Partiya me dem e, ya me ye, dem dema me ye. Em ê rayê xwe dine xwe. Çima tu rihya xwe dide Dem Partiyê? Ê dem dema me ye, me got. Ya me ye. Yekê başqa nîne yanê ya me ye. Endamên Dem Partiyê tu çawa dibînî? Endamên Dem Partiyê gelek xweş e, rind e. Vê carê êdî xweş be. Hewcehiya Bitlîsê bi çi xizmetê heye? Piştî ku endamê tewe hatine hilbijartin hûn dixwazin ji we re çi xizmetê bikin? Yanî belediye em tişta jî bila rê ye, çop e. Ev tişta yanî îşê belediyeyê çi ye yanî di rê çêke, xizmet bînî. Çop mopê xwe bile helde, soqaq moqaqa me temîz bî, huzûra me hebî em tişta naxwazin yanî zêde tişt naxwazin em. Yanî gereka belediye çi dixwazî ewî bila çêke ji me re. Em tiştekî zêde artî tişta naxwazin yanî. Ew e yanî. Girîngiya hilbijartinan ji bo gelê Kurd çi ye? Mesela çi girîngiya hewe, çi girîngiya wê heye ku mirov biçe ser sandoqan an jî li hilbijartina dengê xwe bide? Bi hilbijartinan çi diguhere? Yanî gereke her kes ser vî yerî bilinçlî bî, gele her kes biçî ser sandoqan rayê xwe emlînî. Yanî ev partî filan kes bilan kes firq nake. Her kese düşünceya wî heye qasa wî re. Gel her kes biçî îrada xwe bide orteyê, rayê xwe emlînî. Înşallah ji bo Bilîsê jî ji bo hemû memleketê jî barış, özgürlük înşallah ji her kesê re tê. Ji bona me jî ji bona memleketê me jî înşallah tiştekî baş dertê. Ew e yanî. Gelek sax bi spas. Hûn sax bin, quwet bî, serkeftin. Hêviyên we Bitlîsiyan ji vê hilbijartinê çi ne? Baş e em dem Partî ne, em ne dem Partî Bitlîsê de. Başka partî em nabînin. Dem Partî partiya me ye, gelê gelê me Kurdan e, em dineyê. Çi girîngiya va hilbijartina heye ji bo Kurdan? Ji bona Kurdan pêşeroja me heye, ji bona me baş e, partiya me ye. Em dinê em rehet in. Partî dinê ne me savunmiş nakin, ew me savunmiş dike, heqê me ba ew dike. Ji bona wê em dineyê. Dem Partî dibêjin. Daxwaziya me ew e. Endamên dem Partiyê hûn çawa dibînin? Baş dibînin Nezir baş e balê me baş e Nezir Qerebaş. Berê ji xwe du hebê dinê qebûl nekirin evayê Nezir Qerebaş e. Îşallah serkeftin jê re dixwazim. Piştî ku hane hilbijartin hûn dixwazin ji we re çi xizmetê bikin? Wila ji me re gelê me ê Bitlîsê bila xizmet bike. Bila xizmeta me bike. Çi wê Bitlîsê gerek e bila ew bike. Em wisa dibînin. 31 Adarê dema ku xelk çûn rihên xwe biavêjin çi bangawaziyê te hene ji bo wan? Ne dibêjim hemû ne dem Partî. Serkeftin dixwazin dem Partî re başka partî tune vê de. Ti riya xwe dayê kî ji partiyê? Dimexe kurmancim xwişka min. Çima tu dî dî herhalde tu dî dem Partiyê? Dimexe nadime kesî. Ez kurmancim. Temam tu kî yî partiya te kîjan e? Ê kifşe ji xwe. Ez kurmancim. Dimexe dime dem Partî tabî kî. Tu çima dayê dem Partiyê? Kurmac im. Asê min belî ye, zulma ku kirine belî ye, her tiştî belî ye. Girîngiya hilbijartina ji bo Kurdan çi ye? Girîngiya bona Kurda çi ye? Bona Kurda ev wa bêjim şeref e, namûs e, esl e, bindestî ye, zulma van e. Ev wa ye, başka tiştê din e. Ev wa dizanim, başka tiştê din nabêjim. Çi gotinên te hene ji bo kesên ku diçin rihê xwe diavêjin 31 Adarê de? Wala xwişka min eke ku mirov kurmac bî ez ji kurmacê me re dibêjim her kerê re bêjim ki îçim kesî neketiye ê ku namûs şeref esil pêre hebî vê zilmê vê diziyê vê çarare dibînî tê mirov bidexe başka kî çand kê bila bikî yanî gelekê mirov şerefa xwe nafroşî namûsa xwe nafroşî oy namûs e oy şeref e. Ji bo me em di şaredarî seçmîş bikin em HDP'lî ne em dixwazin partiya me qazanc bike. Em Kurd in, em dixwazin moyê xwe bidene xwe. Em dixebitin, xebata me baş e. Înşallah em dê bi ser bikevin. Hûn çima rihiya xwe didene dem Partiyê? Em rayê xwe ji bo ku em Kurd in, ji welatê me re tu xizmetek natiye kirin. Wextekî de ku ev AK Partî hatiye îqtidarê, çar heb miletvekîliyê ê Bîtlîsê hebû. Ava bû 20 sal e ketiye sisêyan. Û wextî 400 hezar nifûsî wê hebû, hananê ketiye 350 hezaran. Ev ev qa xelqê me hemî ji wê welatî çûye, mexdûr bûye, perîşan bûye. Em dixwazin ku em bi welatê xwe bigirin, xizmetekî ji gelê xwe bê kirin. Gelê me êdî neçê nekevê metropolan, perîşan nebin. Em hemî Kurd perîşan in. Em nikarin nan bene mala xwe. Emeklî bûye, perîşan bûye, xelqê me perîşan bûye. Tu îşekî welatê me de tine, tu fabrîqekî tinîne. Ji bo wê awayê em dixwazin partiya me bi ser bikevê, xizmet ji gelê me re bê, ev zilm û zalaleta ku li ser Kurdan e bila rabê. Li Kurdan êdî bila zilm neykirin. Endamên dem Partiyê hatine diyarkirin ji bo şaredariyar. Endama hûn çawa dibînin? Endamên me zaf baş in, belî însan in, wekîltî kirine, berfê dirust in, heram naxwin, ji xelkê xwe re xizmet dikin. Hemî jî gelê me evê tey ku adem bûne, yanî bûne navzad, zaf baş in, zaf jî qîmetlî ne. Partiya me ku evê dizî bike, evê tiştê beredayî bike, ji xwe wan naxe namzad. Hevalê me ku bûne namzad zaf zaf baş in, zaf jî îşê rind dikin. Hûn dixwazin ji we ji we re çi xizmet bête kirin, ji Bîtlîsê re çi xizmet bête kirin? Hewcehiya Bîtlîsê bi çi xizmetê heye? Ya Bîtlîsê de hêç bîr xizmet nîne. Em dixwazin fabrîqe bê çêkirin, em dixwazin ku ji xelkê anê re zarê wan neçin nekevine metleponê, ji zarên wan re xizmetê baş bê kirin, zarê wan bixebitin hemî di welatê xwe de bimînin. 31 Adarê kesên diçin ser sandoqê rihiya diavêjin. Çi bangawaziyê te ji bo wan kesan hene? Wela ez bêm ewê ku çê ser sandiqê bila ewê Kurd e carek bêjî ez ray xwe bideme xwe bila welatê min ava bibî. Ez ewî dixwazim her Kurd bike. Ewê ku nake jî her kes îrada wî pê re em her kesî re jî saygilî bin. Em dixwazin ku her kes oyê xwe bide xwe. Ê willayî em îro ev xwe xwe dem tercîh dikim li Belîsê. Ê. Tu çima rihiya xwe dide demê? Ê heyra em mamleketê me de gozlî ew in vî de em kurd in. Em kurd in. Hane tepkî dide dibî Îstanbul de teror û xwe dine CHP'yê hemî kurdan xistine teror. Em bi xwe teror nînin, teror ev xwe tu ji min pirs kî ew akp bi xwe teror e, me dixistiye teror, ew wisa dibînim, girûşa xwe dibêjim. Bi endamên dem Partiyê diyar kiri ji bo şaredariyan hûn çawa dibînin endamên dem Partiyê? Wellahî qîza min înşallah em baş dibînin belkî ji AKP'ê bistînî û re belediyek başkaniyekî akp li habû. Bilîsa me ê AKP'yî û ê Tayyîp Erdogan nîne, erd û erazî û ê Bilîsê bûye. Laha belediye başxanê rabû parsêl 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 firotiye hemî erdê xezêna Bilîsê xilas kiriye. Got Bilîsê kor nebîn êdî nadine wê. Ew got dîsa qazanc kiriye dê xaniya wan jî bifiroşin. Çi gotinê te hene ji bo kesên diçin ser sandoqê rihê xwe diavêjin? Ê wellahî em di ew geleke îrada xwe em ev xwe îrada xwe wisa dibêjin ku biçine ser sandoqê ku wijdan destê xwe ser wijdanê de êdî kes nade wî ez wisa dibêjim. Pêşiya me hilbijartin hene hilbijartinên xwecihî. Vê hilbijartinê de dê riya xwe bidî kê? Em rê xwe bidin dem Partiye. Çima tu didî dem Partiyê? Evan e, eva saxlam partî ne, dirust partî ne. Em bidin raya me dem Partî ne. Yaw em Kurd in bî kere, gelek em oya xwe nedine xelqê, em oya xwe bidine xwe. A gelek em oya xwe nedine van dirawciyan, virkeran. Hem vir dikin, hem diziyan dikin, her tişt dikin. Gelek em oya xwe nedine wan. Tu riya xwe de dem Partiyê? Em roya ez Kurd im, oya xwe ez ê bidime xwe, ez ê bidime başkinan dibî. Şerm nîne mirov oya xwe bide xelqê. Eyb e mirov oya xwe bide xelqê. Çima tu de dem Partiyê? Yaw dem Partî dirust in, en az dizî nakin ew e. En azdan dizî nakin. Endamên dem Partiyê diyar kir hûn çawa dibînin? Wala em li vir baş dibînin. Îşela em dê bi ser bikevin. Îşela bi quweta Xwedê em ê bi ser bikevin. 31 Adarê dema ku xelk çû ser sandoqan rihiyan diavêje çi gotinê te bo hene, çi bangawaziya te heye? Wala gotina min ev e, ez dibêjim bila her kes biçî ser sandoqê destê xwe deynî ser vîjdana xwe oya xwe bide dem Partî. Merheba silav û rêz. Wey silav û rêz te be Xwedê xêrekê Xwedê bide te tu çawan î tu baş î îşallah tu serxwe ve be ê tu çi ji min pirs dikî ka pirs ke sewalê te çi ye ez sewalê te bêjim cewabê sewalê te bidim. Gelek sax bî spas. Em ji bo hilbijartinên xwecihî hatine Bitlîsê. Em meraq dikin ka atmosfera hilbijartinê çawa ye li Bitlîsê, daxwazê te we çi ne? Destê miletê de bijartin ne ew e, bijartin em te destmêja min jikêna, te mala min da aliyê li ku dest. Ya te pere nîzîk dixwaz min dûr bigire te te mala min da aliyê çim li ku dest min jigirim. Cî av java tewaleta me jî ranî hebû ber camiyê, hikûmeta me got em misilman in xira kirin ço jî tinem destmêjê bigirin. Tinem destmêjê bigirin. Aha, ondan sonra ez wera bêjim bi çi awayî bêjim. Yani ku wextê miro diz bî, ku mişk keve nava torbeyekî arvanê, ew torba arvanê xirad be. Îro qamê me ji birçiyan nagire, em bi rêve herin, em biçin. Ger bikin dibê were rê xwe. Em di rê xwe çankî bidin. We dizî nekire ku xwe min me bigirtin me rê bida we. Em ji xwe dizan, em ketine destê dizan. Xwedê hewza, Xwedê hewza me îmana me bike. Û însan miletê me çankî me dixapînin. Wezê Mûsa din fealê Fir'ewn dikin. Wextê însanekî wezê Mûsa bide fealê Fir'ewn bike dê çon be? Dê mirov rêya Xwedê ku wextê rêya Xwedê çon dê mirov rêya Xwedê mijûl bibe. Çima camiyê li mêj dikim, ez bêm çim nizîk bikim. Malê îbada min xwe. Malê heftê di dinyayê de kîjan dewletê dibir ew dewlet be. Heftê du milet û nîv însan heye bi kurmancî. Bi tirkî 72 bi çok însan heye. Bi erebî 72 firqe û nîv heye. Ew nikarim erebî li hev bînim. Ev malê henekê siba ku em dixwin ji malê dewletê boxça dewletê em dixwin. Em naçine binê binê axê. Ew dewletê ew fila bîjî dê bê heqê xwe ji me nexwaze. Yek hem pirsa Xwedê dikin, pirsa Xwedê dikin, Xwedê qurbana Xwedê bin, Xwedê li wela Xwedê ji bîr nake, dê belê pîr dike. Pîr dike ji bîr nake, dil nava toqe nava çavê me bide. Dê pîzî lê bide, dê pîzî me pîzî me bihelînê. Va hilbijartina dê riya xwe bide kîj partiyê? He? Tu dê riya xwe bidî kîj partiyê? Heta ser sendoqê beylî nîne ez dê bidim beyliyê ku ez dê bidime ku. Ew ê ku dizî bike nadime dizan. Dizan nadim, kesin dizan nadim. Tamam yê nediz kîşke wê ji me re bêje. Ya ez nabêjim ew devê min xewî ye. Ez dê bidime xwe, dime demê. Hûn çima didin demê? Tu dikarî ji piçekê ji me re qal bikî? Dijmînê me dan, li Enqerê de dijmînê me dan evan tirkan eksa me ji wî ye. Tamam. Mesela Silêman Sûlî baqan bû, îş baqanî bû dijmînê me da. A mesela çalışma çe sosyal alima baqanî hebû. Wextê ku qarşî Mesut Yavaş ew jî Tirk bû ew jî Tirk bû me. Got serê Kurdan xwe rê Tirkan, a Kurdan. Got serê Kurdan xwe rê Kurdan. Ê ku em ji bîr bikin ji xwe însan nînin. Temam e. Di dawiyê de jî bibêje ka çi bangawaziyê te hene ji bo kesên ku diçin rihiya xwe diavêjin. Ê wela her kes çi îradayî pê re eke ku aqilê wan serê wan hebe ji xwe dê rêya xwe nas bikin ku wextê aqilê mirov tune be dê rêya xwe nas neke ez çi bêjim ji wan re ez bi xwe rêya xwe nas dikim. Ê baş e gelek sax bî spas. Xwedê bi xatirê we û ser xêrê be. Van hilbijartina dê riya xwe bidî kê? Ez ê riya xwe bime xwe. Tu kî yî? Kî ji partî ye? Dem Partisi. Ez ê bim Dem Partisi. Çima didê Dem Partiyê? Ez dim Dem Partisi. Partiya min e. Ez Kurd im, ez wê xwe dime xwe. Endamên Dem Partiyê tu çawa dibînî? Ez zehf taze dibînim, zehf jî baş e. Bi te vê hilbijartinê li vir dê kî ji partî ser bikeve? Dem Partî ser bikeve. Dem dema me ye, demê ser bikeve. Piştî ku dem ser ket hatine ser şaredariyê hûn dixwazin ji we re çi xizmet bête kirin? Hewcehiya Bitlîsê bi çi xizmetê heye? Walla hewceya Bitlîsê gelek xizmeta heye. Van partiyê hanê tu xizmet nekiriye ji Bitlîsê re. Hema partiya me yê xizmet bike. Yê zehf jî xizmetekî baş Bitlîsê re bike. Em dixwazin partiya me be. Li 31 Adarê dema ku xelk çû ser sandoqan çi gotinê te, çi bangawaziyê te hene? Walla bangawaziya min temamî heye hemî ji oyê xwe dem partisiyê û şaredarî jî em ser bikevin. Em ji bo hilbijartinên xwecihî hatine. Van hilbijartinan de dê rêya xwe bidî kê? Walla em rêya xwe bidene dem partiyê. Hûn çima didin dem partiyê? Walla geleceka me umûda me ew e. Başka tu umîda me di tu kesê de nemaye. Heva wî pênc sal e AK Partî li ha Belediye başkanî ka tu şehr dibînî hemî xira kir çi şû. Geleceka me dem Partî ye em ê hemî oya xwe bideyne dem Partiyê xweyê me ew in kes xweyê me tune. Bo evê carê dem Partî dê li Bitlîsê ser bikeve. Înşallah dê ser bikeve. Înşallah quweta Xwedê dewamlî ser dikeve ku xiyanetî neke, heyle neke dewamlî ser dikeve. Hûn endamên dem Partiyê çawa dibînin? Wala dem Partî zaf baş e, em zaf begem dikeyn. Ne diziya wan heye, ne xirapiya wan heye. Me tu zemanê sekê wan nedîtiye. Ji başîtiyê zêdetir tu tebayê wan me nedîtiye. Xweyê me ew in, başqa xweyê me tune. Piştî ku hane hilbijartin hûn dixwazin ji we re çi xizmetê bikin, çi derfeta vekin? Xizmet dikin. Em ne em naxwazin jî ew dikin. Ew çi destê wan bi dikin. Dizî ba wan jî tune bes e. Ew dizî nakin. Tu zemanê dizî ba wan tune. Nebaşî ba wan tune. Girîngiya hilbijartinan ji bo gelê Kurd çi ye? Tu dikarî piçekê ji me re qal bikî? Wala girîngiya gelê Kurd, gelê Kurd zaf tengasî de ye. Her kes te serê gelê Kurd nebaşî dike û gelê Kurd Xwedê Teala yardimcî wî bî. Te gelê Kurd çawa bike? Awa ku gelê gelê Kurd tê de ye. Çi bangawaziyê te hene kesên ku diçin ser sandoqan rihên xwe diavêjin 31 Adarê de ji bo wan? Ji bo kîjan e? Ji bo kesên ku diçin rihên xwe diavêjin 31 Adarê. Çi gotinê te, çi bangawaziyê te hene? Valla partîlê me em ê oya xwe hemî bidene dem partiyê em başka tu partiyê nas nakin yanê geleceğa me ew e yanê yera me ew e. Ê ku temaşa me bikî ku ew e. Gelekî em ê temaşa wan bikin. Gel em destê xwe bidene ser wijdana xwe, xîreta xwe. Bi xîret û yera me ew e, başka tu kes tune. Gelek sax bi spas. Hemînê xweşî da bi xêr û Xwedê ser çavan tune. Merheba silav û rêz. Silav û rêz merheba. Çawanî başî? Gelek sax bî spas. Va hilbijartinên xwe cihî de dê riya xwe bidî kê? Ray dem HDP. Dem Partiya niha? Dem Partiye. Çima didî Dem Partiyê? Dem HDP. Çima? Şixa. Çawa ji xwe sedema wê çi ye? Kurdan ji bo ne hevalan. Piştî Dem Partî hate hilbijartin tu dixwazî çi xizmetê ji we re bike? Ji me re çi jî bike rind e. Ji bo Sûyê yekê Adarê dê stranekê bibêjî? 21 Adarê. Na ne Sûyê yekê Adarê. Roja ku em rihiya diavêjin. Xebitî. Kilame divê me di vekirî bî. Erê wala vekiriye. Ka? Wala vekiriye. Dengê çe qemerê. Qemerê? Naçim zozanan, naçim zozanan, Ehmed olawê, naçim zozanan, naçim çiyana, naçim zozanan, Ehmed olawê, naçim zozanan. Canê haho. Seheta te xweş, gelek sax bî spas. Spas. Berya Bekir şivane ha çitilê lê çitiye ma mendîl danî li zozanan ay çitilê lê çitiye man zerya wan ser geriya al zerya wan ser civiya li berna wan bahare a çitilê lê çitilanê ay çitilê lê çitiye man.